Merheba ji we re gelê beşdar û guhdarê min hêja û delal. Carkî dî jî di bernama Qurçika Tenduristiyê de el hember ma. Ez dibêjim bi xêr û xweşî, bi aramî, bi aşitî û selametî bimînin înşellah. Guhdarên hêja me beriya niha do pêr me behsa Mîjî kir, eqil kir, zêhn kir, zêhn û mîjî û fikr û eqlê însan bi çi xurt dibî, hafîza însan bi çi zêde dibî, eqlê însan bi çi zêde dibî, fikrê însan bi çi xurt dibî me ji we re got. Çi pêwîst e ji we re me got. Vêca car heye Eql û hişê însan jî kêm dibî. Zêhnê însan kêm dibî. Însan xwe ji bîra dikeyî. Yanî wilo jibîrkirin jî ew jî ji kêmasiya mîjî ya. Car heye ku hinek damar dixitimin naçine ser mîjî. Car heye jî ji xwarina. Ji xwarina însan ku dixwî hafîza însan kêm dibî, însan xwe ji bîra dikî. Însan xwe ji bîra dikî. Rastî jî însan bi hafîzê însan e. Çiqa hafîza wî xurt bî, tûj bî, melûma hewqa ew însan însanekî bilind e, lê hêja ye. Belê. Însan hafîza wî kêm dibî, kêm dibî, kêm dibî, kêm dibî heta tê sewiya li min bihûrin heywan. Belê. E nizanim çi gotiye, çi ji destê wî de ne lê digerî. E kî çi jê re bêjî nakevî serê wî na. Wesaîre, wesaîre zanê. E bi xwe jî ji xwe aciz dibî êdî. Êdî ji jiyanê aciz dibî. Naxwazî jiyan bikî. Wextê hafîza hewqa kêm dibî, kêm dibî zanê. Vêca ew tiştê ku hafîza însan zêde dikin doh me got. Doh ro pêr roja berê tir me got. Vêca ew tiştê ku hafîzê kêm dikin çi ne ez ê vê ji we re bêjim. Tiştê ku hafîza însan kêm dikin yek jî ev a, guhdarên hêja. Got çûn nav tirba wan nivîsandinê ser tirba nexwînin. Nivîsandina ser tirba, nivîsandina ser tirba hafîza însan kêm dike. Zêde nertina li behrê ew jî hafîza însan kêm dike. Însan zêde wilo li behrê binerî binerî ya jî li ava herik ew jî hafîza însan kêm dikî. Ji xwarina çi kêm dikî? Gijmîj. Gijmîj bi erebî dibe kezbara bi tirkî dibe cîn elmasî. Belê. Gijmîj li her malê Yanî pîrek pêk tênin, dikine nav xwarinê. Hûrikin guroverin nava wa vala ya, dihêrin dikine nav xwarinê, dikine nav nên, tehma nên, tehma xwarinê pê xweş dibî. Bi giranî dikine nav pasta. Ew gijmîj însan wextê ku zêde bixwî hafîza wî kêm dibî, zêhnê wî kêm dibî. Belê. Yek. Yanî hûn gijmîja bixwin hindikî bixwin. Zêde na. Zêde na. Yanî ez ê bêjim serê deh roja carekê we xwariyê xem nakî. Guhdarên hêja yek ji wa tiştê ku hafîza însan yanî însan pê xwe ji bîra dikî hafîza însan kêm dibî û Însan haş xwe namênî xwarina sêvê ye. Sêv ji gelek nexweşiya re derman a, gelekî qenc e, gelekî baş e ema bi giranî sêva tirş însan pê xwe ji bîra dikî, zêhnê însan pê diçî. Ne ez dibêjim, kitêba tibê dibêjî, ehlê tibê dibêjin, ehlê hikmetê dibêjin. Belê. Vêca sêva tirş hê bêhtir. Hê bêhtir. Heta sêva tirş şehwetê jî kêm dikî. Ji mîdê re qenca, ji dil re qenca, ji gelek tişta re qenca ema zêhnê însan pê kêm dibî sêv. Exleb jî sêva tirş. Çîdî ew tiştê ku zêhnê însan pê kêm dibî yek ji wa jî pîvaz. Pîvaz ji gelek nexweşiyan re derman a. Quweta wê gelek a. Însan diparêzî, îştiha însan divekî, însan ji gelek nexweşiyan diparêzî ema zihnê însan jî kêm dikî. Zêhnê însan jî kêm dikî pîvaz. Belê. Zêhnê însan xera dikî û xwejibîrkirin pê çêdibî. Însan got zeh pîvazê bixwî, xwejibîrkirin jî pê çêdibî. Bixwin carê wilo hindikî ema. Her roj jî na. Bê pîvaz jî nemênin û zehf jî kê ew nekin. Yanî feydê pîvazê gelek in. Mesela pîvaza biraştî feydê wê cuda ne, ya kelandî cuda ye, ya xav cuda ye. Pîvaza biraştî kimyon lê bikî mesela şehweta însan zêde dikî, quweta wê ne gelek a. Zanê ji gelek nexweşiya re derman a. Ema însan pê xweşbîrkirin jî pê çêdibî pîvazê. Sezab Sezab sedef otiye bi tirkî navê wê sedef otiye. Geyaka ew wê jî dikine nav xwarinê bihar qismekî ji biharatê ya. Ew jî ke însan wextê ku bixwî fikrê însan bela dikî, dilê însan kor dikî. Ji xeynî vê nacîkê guhdarên hêja, ji xeynî va tiştê ku min got, me got gijmîj û û sêv û pîvaz û û sezab, sedef otî, Ji xeynî van nacîkê çiqa xwarinê bi bêhn ku hûn bixwin zêhnê we pê kêm bî. Xwarinê bi bêhn. Xwarinê bi bêhn. Mesela xwarinê bêhn çi ne? Sîr a, pîvaz a, tivr a. Tiştê werê eqlê we xwarina ku bêhna wê nexweş bî însan wextê dixwî însan xwe ji bîra dikî, ji bîrkirin pê re çêdibî. Ji xeynî wê jî kê guhdarên hêja tiştê ku pêjbîrkirin çêdibî însan xwe ji bîra dikî, yek jê jî nanê ziwa, nanê tisî. Nanê tisî jî ê bixwî hişê wî kêm dibî. Xwe ji bîra dikî, xwe ji bîrakirin pê re çêdibî. Nanê bi tisî. Nanê ziwa û tisî. A. Qurû ekmek weke a. Bi kurmancî dibê nanê bi tisî. Yanî tiştekî pê re nexwin. Ya hêka pê re bixwin, hingiv pê re bixwin, dimsê pê re bixwin, her tiştî pê re bixwin ema nan tenê bi tisî nexwin. Belê. Ew jî ê ku dewamlî bixwî. Salê careke ji heftê careke te raşê qetik nan te xwariye û xem nakî. Ema dewamlî tu nan bi tisî bixwî hişê te wê kêm bî. Ji xeynî wê jî guhdarên hêja ji bo nî tiştê ku zêhnê însan, fikrê însan, Pê kêm dibî çî geya Efyon. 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 Fêhmê însan pê kor dibî, zêhnê însan pê bela dibî, zêhnê însan pê ber fêhm kor dibî û zêhnê însan bela dibî. Efyên wê jî ke hinek tênin li mala weke biharata pêk tênin dikine nav xwarin marina wilo nekin. Wilo nekin. Û hin jê jî kê wilo divexwin. Wilo wî geyayî dikine nav cixareyê divexwin. Dikine toz dikişêne pozê xwe wa serxweş dikî wa bêhij dikî. Ev jî kê fêhmê însan kor dikî û zêhnê însan xera dikî. Û ê gol vê jî dewam dikîn gelekî heta mijê wa jî zeman tê mijî jî pûç dibî ferqa wa û heywana jî ji hevdû namînî. Afyon. Belê. Û dîsa sên me bîra wa. Got hûn çûne nav tirba nivîsandinê ser tirba Wextê hûn dixwînin ew nivîsandin jî zêhnê we xera dikî, kêm dikî. Herine nav tirba zimiriyê xwe ziyaret bikin ema zêde li wa kevirê ser meqbera nemeyzênin nexwînin. Û meyzana behrê jî ez vê jî bênime bîra we. Însan wextê li ava behrê zêde meyzênî ew jî kê çi dibî Zêhnê wî kêm dibî. Wallahu alemu bissewab. Zanê ji bo zêdebûna hiş û mîjî û zêhn bi giranî gelek tişt hene ku me re bixwî ema mewîje bixwin. Mewîj zêhnê însan, fikrê însan, hafîza însan gelkî zêde dikî. Mewîjê hişk. Dayê bi xatirê wa bi xêr û xweşî bimênin, bi aramî bimênin, bi aşîtî bimênin, bi tenduristî bimênin, bi fikr û eql û zêhn bimênin înşallah. Hûn çi bixwazin Xwedê bidî we.